Mervekî welatparêz, namûs, xîret nek boy miletê xwe Kurda, disa jî boy miletê hemû Qazaxistanê. Bi sedan zar dane xwendinê de Zankoya Ermenistanê, Zankoya Qazaxistanê de. Ez çima min bal wî jî xwendiye. Min wira xwendina xwe ne bilind jî ji bal wî xelas kiriye. Tu xemkêşê welêt î. Tu yî bi fikir nêt î. Tu dixwazî azayê gelê xwe re eşq şayê. Bira bijî Kinyazê Îbrahîm. Sovyetistana berê bi taybetî jî Kafkasya di sedsala dawî de bû wargeha gelek navdar û xêrxwazên gelê Kurd. Hejmareke mezin ji rewşenbîr, nivîskar, şaîr, hunermend û siyasetmedaran salên dûvedirêj dergehên tarîx, edebiyat, huner û siyasetê ji Kurdan re vekirin. Akademîsyen û profesorê navdar Kinyazê Îbrahîm jî yek ji wan kesan e ku îro ji Kurdan re bûye roniyekî geş. Sala 1947 yekî meha Gulanê ez li Ermenistanê rayona Zengî Basara Berê, Masîs, hatim dinyayê. Wekî piraniya malbatên Kurdên Kafkasyayê, malbata Kinyazê Îbrahîm jî xwediyê kom û kulfeteke giran e. Tevî wî neh zarok ji dê û bavê wî re çêdibin, du xwişk û heft bira. Gunda min dest bi xwendinê kir, çûme dibistanê, dersxana yekê hetanî saet koma heşta. Kinyazê Îbrahîm cara yekem sala 1963 tê Yêrevanê û tevî zarokên rehmetiyê xalê xwe Balayê Nadir dest bi dibistanê dike. Bala, birayê rewşenbîrê mezin Wezîrê Nadirî ye. Piştî xwendina dibistana li ser navê Axundov û temamkirina doktorayê, serpêhatiya wî ya xwendina bilind û dersdariya li Zanîngeha Xaçatur Aboviyan dest pê dike. Kinyazê Îbrahîm Mîrzoyev salên dûvedirêj di Zanîngeha Dewletê ya li Yêrevana Ermenistanê de Serokatiya beşê zimanê azerkî dike. Di piştî lîseya xwendina bi ku mekteba ser navê Abovî me xwendin xelas kir, ez hatim qebûlkirinê zango zanîngeha Êrêvanê ye dewletê ye bi navê Xaçatûr Aboviyan. Ev zango Ermenistanê de ya yekem bû û ya dersdarhazirkirinê ya rewşenbîrhazirkirinê de cihê yekem digirt. Gelek rewşenbîrê me Kurd, nivîskarê me Wezîrê Nadirî, Casimê Celîl, Emînê Evdal jî gelek Heciyê Cindî vê zangoyê de xwendibûn, kar kiribûn. Ez hatim qebûlkirinê bi xwend. Sala 1978ê doktoraya xwe diqedîne. Mijara teza wî, têkiliya edebiyata kurdan û azeriyan e. Ew bi awayeke hostane di teza xwe de behsa edebiyata bedew a çar perçeyên Kurdistanê dike û dide ber edebiyata azeriyan. Xwendina wî ya bilind her dem bûye xewn û xeyala dê û bavê wî yê rehmetî ku bi hesret û dilovanî behsa wan dike. Bavê min Îbrahîmê Nebo Sala 1970 Kurdistana Bakur gundê Qurd Omer de tê dinyayê. Sala 1984 a li Ermenistanê li Masîsê çû ser dilovaniya xwe rehmet kir. Dayika min Bala Xanima Mehmedê Nado sala 1920 dîsa Kurdistana Bakur gundê Qurd Omer de çimkî wan cînarê hev de bûne. Bavê min, dayika min, bavpîrê min wana gundekî de bûne. Sala 1920 tê dinyayê. Sala 1994 a. Kazakistanê, bajarê Almatê mala me de çû ser dilovaniya xwe. Profesor Doktor Kinyazê Îbrahîm ne tenê li Ermenistan û Gurcistanê, her wiha li seranserê welatên Yektiya Sovyeta kevn, di nav Kurdên rewşenbîr de alimekî navdar û hezkirî ye. Li welatê Kazakistanê ku nêzîkê 25 sal in lê ye, xwediyê qedr û qîmeteke bilind e. Dewletê de, nav miletê Kazakistanê de hurmeta wî pir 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 bilind e. Esa jî nav Kurda de. Xênî wê Kinyaz Îbrahîm ilimdarekî mezin e. Dereq zimanê Kurda de, fîlologiya Kurda de, zimanê Kazaxî, fîlologiya Kazaxa de tê kir. Navê Kinyaz Îbrahîm bi herfeke mezin dîroka gelê Kurd de eyan e. Ew merivekî gelekî bi ruhê xwe ve, bi rabûn rûştina xwe de nava gelê Kurd de û nava gelê vira Kazakistanê de tê kifşê gelekî merivekî mezin e. Bi ruhê xwe ve, bi rabûn rûştina xwe de, bi hunerê xwe ve, bi aqilê xwe ve, bi mêjiyê xwe ve. Mîrzoyevê rojhilatnas û akademîsyen piştî şerê Qarabaxa Ermenî û Azeriyan tevî malbata xwe koçî Almataya Kazakistanê kiriye û li Zanîngeha Abayê bûye serkarê fîlolojiya welatên rojhilat û alîkarê rektorê zanîngehê. Kinyazî Îbrahîm vê gavê li heman zanîngehê serokatiya Navenda Zimanên Dinyayê dike. Ez Kinyazî Îbrahîm lap zaroktiya xwe nas dikim. Em cemaeta gundekî ne. Min mekteba orte xelas kirine şûnda jî Profesor Kinyaz ji unîversîtê ders dida. Ez çûme min bal wî jî xwendiye. Min wira xwendina xwe ne bilind jî bal wî xelas kiriye. Wa piştî wê re wexta şerê Ermenî û Filla ketinê em ji hev qetiyan. Paşê sê çar sal kete ortê em bijin 91 92 salê ve em dîsa hatine bajarê Kazakistanê Almatê de dîsa erdekî ne. Û pênc sal e jî ez dîsa li bal wî kar dikim çak ez serokê para şehrê bajarê Almatê me ew jî prezidenta Asosiyasya Kurda ye. Gelek extiyarî zan, nivîskar, şaîr, hunermend min destê Kinyazê Îbrahîm re derbas bûne, heke bûne xweyê nan û avê. Kinyazê Îbrahîmê ku endamê Yekitiya Nivîskarên Kazakistanê û endamê Yekitiya Rojnamegerên Kazakistanê ye, li Kazakistan û Asya Navîn nûnertiya Navenda Pena Kurd jî dike. Her wiha ew berpirsê giştî yê kovara edebî Nûbarê ye ku li Almatayê bi zimanê Kurdî û Rûsî derdikeve. Ser xulqê xwe ji dişixula Kurda jî faydekî mezin. Navê Kurda jî vira me rast bêje van salê axirî gelekî ewka Kurda hurmeta Kurda bi saya wî mervî hate bilindkirin. Hem biratiyê de, hem hevaltiyê de, hem xebatê de pêşiya pêşîn em qedir didin xebata wî de. Xebata wî gelekî girîng e, gelekî baş e. Bona wê jî ra îro em bêjin Kazaxistanê tune meriyesan vî şixulî bike. Kinyazê Îbrahîm nêzîkê 40 sal in ku bi gogerçîna Tahirê Têmûr re zewiciye. Ne tenê li gorî gotina wan, li gorî gotina zarokên wan jî her dem bûne palpişt û hezkiriyên hev. 22 meha Nîsanê sala 1972. Ez wê hemê 25 salî bûm. Gogerçîn jî teze ketibû 17 salî bû. Em merivê hev nînin. Em dûr va nas kirî hebûn, ekreba hebûn. Wî perî em hatine dîtin, hevnaskirin wî cureyê va. Ew şaya me rehmetî Aramê Tîkiran derbas kir. Aramê Tîkiran û eynî Radyoya Êrevanê dixebitî. Me teklîf kir, çak hevalekî baş hat şaya me da kilam gotin, reqis şaya me daha jî veda. Mêrekî ça baş e, gelekî baş bûye. Zarê xwe re jî çak bav, gelekî bavekî baş bûye. Bavê sa gelekî hindik in. Em heta niha jî tevî Gogerçînê pênc zar re mezin dikin. Şikir nekî neviyê me hene. Wele zorbûna wî jî heye, mirevekî gelekî zor e jî. Zorbûna wî jî heye. Lez meriveka sa me, însaneka sa me. Lez gişkî dixwim, rê divim. Rê divim ez dê mira malbeta min de, mala min de, nav zarê min de pîsî çêneve. Divê heta nebe qal, nava mal. Qal jî çêbiye, hal jî çêbiye. Mal jî çêbûye. Sabûna me hev xeyîtîne jî. Ser tiştê piçûk. Çend sal, 39 sal paşê bizirêyam wî wextî, ez ê dîsa wî merivî re bizewiciyama. Ê hezkirin berde wekî hezkirin tire ez ê bizewiciyam. Çak şerîeta me de. Goga çi niha dibîje wele berdewam e Xwedê sax bike wekî ku em tev hev Kal û pîr ve ser balgîkê ça dirêjin. Knyazîk papa ka papa? Papa? Erê. Молодец. Молодец. Bavê min wele bavê min him dê ye him bav e. Bavê min her tim em nexweş bûne jî ber serê me razaye. Bavê me me re bûye doxtor, me re bûye mielim, me re bûye dê, bav. Bavê min zarokê xwe hemûya re yek bûye. Çi qîze çi kure kure qet ferqî nekiriye. Ez dikarim bêjim ku bavê min qîze re lap baş bûye. Ev bavê me re cek tu wext bîr nekirin kurdî de. Em adetê me, dawetê me gişt kurdî derbas dibin. Î min malbata me de gişt li kurdî, zimanê kurdî xeber din. Zarokê me neh neviyê bavê min hene gişt kurdî diaxifin. Zarokê wî gişt kurdî diaxifin. Yani ev gelekî ser wî önem dide bavê min. Me dersa xwe kir. Tu mal jî Evelîna evê şêrê bixwînî ez belkî Em kî ne, kî ne em, ew ya welatparêziye tê bêjî, tu jî ese qîzam tê gîmna Kurdistanê hêvî. Yekitiya Kurdên Kazakistanê sazî û dezgeha herî bilind a Kurdên vî welatî ye. Yekitiya Kurdan di bin banê Yekitiya Asambleya Gelên Kazakistanê de xebatên hunerî, kulturî û edebî dimeşîne. Di bin banê asambleyê de gelek netewe têne temsîlkirin. Serokkomarê welêt Nur Sultan Nazarbayev serokatiya vê asambleyê dike. Em çendik çend cara boy Qerebaxa çiya bo şerê Iraqê wekî Helebcê sedema wan e ku zulm dihate ser Kurdistana Başûr. Em Moskowayê çûn me Rasthatin çêkirin tevî Serokkomarê Rûsya yê Sovyeta berê, katibê TSK'ya wan da şikilê me jî hene, Babayev re tevayî, Primakov re rasthatina me çêbû, Zasoxov re rasthatina me çêbû, me meş çêkirin. Ê Kazaxistanê jî me fîlyala wê vekir, para wê vekir, dîsa yekbûn. Ezîzê Ziya Bedirxan vekir serokê wê federasyonê. Ya yekbûn ya yekem. Ew yektiya Kurdê Kazaxistanê paşwextî me nav kir bû berbanga me, berbang. Wekî berbanga Kurdê Kazaxistanê. Wexta ji min pirs dikin kî gerekî bibe prezîdentê asosiyasyon? Fikra min ew e. Ya yekê welatparêz, xîret, namûs, zimanê kurdî, kultura kurdî, dîroka kurdî rind zane. Ew ê Niyazî Birêyim gişka re çêtir zane. Ya du da adet, îstoriya dewleta ku em tê de dijîn. Ya sisiya nav miletê kurd de Qedrî wî heve, qîmetê wî heve. Gişk serê xwe ber xar kin. Şikir eva jî heye. Ya çara dewlet qedrî bigire. Here ba kîjan serokê dewletê qebûl bike, gotinayî bike. Şikir ev jî heye. Dewletê din, miletê din jî dostiya wî miletê din re jî gelekî gelekî Çeçena re, Tirka re gişka dostiyê dike. Ev xebata wî ya gişkî dide kifşê. Prezîdentê Asosiyasê me yî layîq e. Lema jî em giş qedrê wî digirin. Knyaz Ibragimîç. Kinyazê Îbrahîm ne tenê di nav Kurdên Kazakistanê de, her wiha di nav hemû miletên Kazakistanê de xwedî qedr û qîmeteke bilind e. Ez bi xwe ji neteweya Çeçen im û Çeçenan temsîl dikim. Profesor Kinyaz dostê gelê me ye. Ew hevalekî min ê baş e. Mirovekî pir bi marîfet û dilsozê miletê xwe û hemû miletên Kazakistanê ye. Asambleya Kurdan bi siûd e ku Kinyazê rêzdar serokatiya wê dike. Bi qasî dibînim gelê Kurd bi hebûna serokekî wekî Kinyaz serbilind e. Gelek sal in di bin banê asambleyê de haya meşxebatên Kurdan heye. Kurd û Afgan bira ne. Gelek taybetmendiyên me dişibin hev. Xebat û keftûleftên akademîsyen Kinyaz dikin ku xebatên Kurdên Kazakistanê geştir û bilindtir bibin. Bi rastî jî wî di demeke nêz de xwe bi rayedarên dewletê û hemû neteweyan da qebûlkirin. Li seranserê Kazakistanê nêzîkî 100,000 Kurd dijîn. Her bijî ji Kurdan re ku ji nav wan akademîsyenên wekî Nadîr Nadîrov û Kinyazê Îbrahîm derketine û bûne serbilindiya me hemûyan. Zanîngeha Abayê yek ji girîngtirîn û navdartirîn zanîngehên Kazakistanê ye. Bi hezaran şagirtên vê zanîngehê hene ku di nav wan de hejmara Kurdan jî zêde ye. Zanîngeh, navê xwe ji bavê edebiyata modern a Qazaxan Abay Kunanbayev wergirtiye. Kinyazê Îbrahîmê ku bi şeş zimanan dizane û xwediyê 20 kitêbên çapgir ye, yek ji dersdar û profesorê vê zanîngehê ye. Serdema şerê Qerebaxê de me nikarî wira ebûrî bikira. Min xebat jî berda, kar jî berda, malbata xwe, zarê xwe top kirin, ez hatim Kazaxistanê, bajarê Almatê. Hatime Unîversîteya Zangoa ser navê Abay ya here kevnar e. Îsal 85 salê wê temam dibe. Hatim wek profesorek hatim xebatê. Salek şûnda bûm serokê kursiya zimanê cîhanê. Profesor Kinyazê Îbrahîm bi qasî ku di karê akademîsyeniyê de serkeftiye, di karê dostanî û têkilsaziyê de jî wiha ye. Serkeftiye ji ber ku di demeke kurt de li zankoya me dest bi kar kir û di karê xwe de bilind bû. Kinyaz Mîrzoyev tiştên ji dest tê ji bo Zaningeha Abayê dike. Heta niha bi hezaran şagirt li ber destên wî xwendine. Em wî serfiraz in. Divê Kurd jî pê serfiraz bin. Emir baş girêdaye ser saxlamiya xwe, wekî ku tenduristiya xwe. Em çawa bêjin aliyê sporê de jî, aliyê werzandiyê de jî wekî meriv bikaribe qewatê bigire, wekî bikaribe wan 24 saeta bi kar bike. Hazir dibin çime kar zangoyê. Dersê xwe dibêjim. Wî alî de jî wek serokê Yekîtiya Kurdê Kazaxistanê berbang ji xwe lê civakiyê, mexlûqetiyê berdewam dikim. Heta nîvro unîversîtê dibim, zangoyê de piştî wî ya diçim Mala Kurda, Asambleya Gelê Kazaxistanê. Karê Zanîstiyê mexlûqetiyê bi hev re didomînin. Pêş de dixêrin. Rasthatin em çêdikin. Tevî wekîlê miletê mayîn. Wekî ku çend navend hene. Kazakistanê de heta 20 navenda çandê miletê mayîn hene. Têkilî xwe wan re jî em çêdikin. Kurd пен түрік бірге тұр мінекей былай. Екеуін табыстырып қой. Kinyazê Îbrahîm xwediyê gelek xelat û madalyayên mezin ên dewletê ye. Xelata Hurmet, Madalyaya Lomonosov, li Moskovayê payeya akademîk, Madalyaya Zêrîn a Asambleya Kazakistanê, Xelata Xebatkarên Navdar ê Kazakistanê û Xelata Îbram Altinsarîn. beşek ji wan xelatan in. Cara dawî ji bo salekê di bin banê Asambleya Gelên Kazakistanê de wekî cîgirê Serokomar Nazarbayev hate hilbijartin. 75 sal e ku Kurd li Kazakistanê jiyan dikin. Heya naka tu Kurdek li Kazakistanê nebûbû cîgirê Serokomarê Kazakistanê. 2014 salê Kinyazê Îbrahîm Mîrzoyev hate jibijartinê Çako Serokê Cîgirê Serokkomarê Kazaxistanê hate jibijartinê de. Salê şêr de vegeriyan Kafkasê. Nursultan Nazarbayev ava 20 sal e Serokkomarê Kazaxistanê ye. Gelekî baş hal ji dîroka Kurda zane. Yektiya me Kurdê Kazaxistanê berbang ketiye nava Asambleya Gelê Kazaxistanê. Asambleya jî serkariyê lê dike Nazarbayev. Serokkomar Nazarbayev serokê wê asambleyê ye. Her tim ez ji min pirs dikim tu nûnerê min î nava milet de. Halê Kurda, xwesteka Kurda, kes we nayêşîne, mafê xwe parêzin an çi xwesteka Kurda heye gelek pirs dikin. Di jiyana Kinyazê Îbrahîm de kesek heye ku bêyî wî bibîne bandoreke mezin lê kiriye. Ew jî xalê wî Wezîrê Nadirî rewşenbîr û welatparêzê mezin e. Kêk ez didîtim dereqa wezîr de qise dikirin. Law tu xarziyê wezîrê Nadirî yî. Em te re şad dibin. Miletê me meseleke wê heye divê digotin cenî diçin fela, xarziya diçin xala. Em dixwazin wekî ku tu wê riya xalê xwe ne qet berdewam bikî. Ewa bû efsane kete mêjiyê min, min got gere ez paş wextê îsa bibim yek nolî xalê xwe Wek navê wî jî bilind kim û wî wa jî bilind bûm. Rastî jî heta îro jî ew bona min çak dibistaneke zindî mêjiyê min de heye. Welatê me Kurdistan e, cî meskenê me Kurdan e, welat me ra ruh û can e, miletê daw biran e. Ez te hemberî kê kim weke te ulmdar bibe. Ez te hemberî kê kim wek te ziman zar bibe. Ez te hemberî kê kim weke te weke te dewkar bibe. Ez te hemberî kê kim Wek te dil birîndar bibe. Wext çêbiya ez carekê biçama wê axa pîroz, wê xulya pîroz bi ziyaret kira. Biçama ser mexberê kal û bavê xwe. Kalê min wira çûye rehma Xwedê, pîra min çûye rehma Xwedê. Min wira fatek bigota. Yekê gulanê ez jî dibûm 67 salî. Lê wekî ez bûbûma xortekî 17 salî, min ê dîsa ew kara bikira seba miletê xwe. Kurdistan ew rehê me ye. Seba her kurdekî welatparêz, kî ku xwe kurd hesab dike, Kurdistan gere sîmbola wî be. Welatê me Kurdistan e, cî meskenê me Kurdan e, wetan me re reh û can e, milet hemû bira ne. Welatê me Kurdistan e, cî meskenê.